Hêdî hêdî nêzikî dawiya bultenê dibim û li Dirbêsiyê dayikeke Kurd heye, navê wê Hacîre ye. Dayikeke xwîngerm e, hûn ê niha bibînin. Nanê tîrê çêdike. Nan çêdike, difiroşe û mala xwe xwe pê xwedî dike. Sêra xwe germ kiriye, hevîrê xwe çêdike. Hevîr dike topên biçûk. Dest davêje tîra xwe û nanê xwe vedike. Vekirina Nanê sêlê bêguman ne karê her jinekê ye. Jina ku nanê mezin veke û nanê wê neqete yanî çêkirina nan de gelekî zîrek be, hunereke taybet e bêguman. Dayika Hacîre ye ku hûn niha dibînin ji sala 2014 ve dest bi vî karî kiriye. Ji ku xelk zanibe ku ew nan difiroşe, destpêkê çawa kiriye, li ser dîwarê hewşa xwe nivîsandiye, Li vê derê nanê tîrê yan jî nanê sêlê tê firotin. Bi xwe ji xwe re reklam çêkiriye. Rojnamevan Zozan Şêx Mihemed ji Dirbêsiyê ev dîmenên dayika Hacîre ji Rûdawê re şandin. 2014 de ez vî vî karî dikim. 2014 de min ji xwe çû ardan anî, min ji xwe li hevîr kir, min ji xwe ser dîwarê xwe nivîsand. Min got ji bo xelk zanibê li vir nanê sêlêyê û bi xwedê min ji xwe rabû werê ev kar kir û ev kar bi mir necihî. Bi mir necihî qîza min wele heyanî reva serê kaniyê. Reva serê kaniyê û pê vê xelkê şari'a lê xist nema nema kesa xwestê cem min. Yanî yekî çê ji bo paqijiyê tê. Ji bo paqijiyê tê û Divê tu paqij lê dixê tên dibin. Hinek jê ne her kes hinek jê tên dibin. Ja çawa an hena nê min ji bo çi ê ê ê ê sûkê xweştirê. Ez di cara hevîr dikim. Ez di cara hevîr dikim. Û ez nanê min ne ser ne ser mazotê yê. Nanê min ser kertona yê. Ez xwe darim kertona jî xwedê şari'a tînê. Ne eyb û ne gune ye. Eyb ew mere mere destê xwe ber xelkê dike. Û bi Xwedê qîza me rê û bi mir necihî û elhemdillah şikir ji Xwedê re. Destê te sax be dayika delal. Binêrin her jinek mesela hûn di mal de rûniştîne aciz dibin kar tine îş tine dest bi karekî vî awayî bikin hem hûn ê sebra xwe pê bînin hem jî hûn ê qezenc bikin hem hûn ê xwe xwedî bikin hem jî zarokên xwe xwedî bikin binê vê dayikê bi xwe jî reklam ji xwe re çêkiriye. Çi kiriye? Li ser dîwarê hewşa xwe nivîsandiye ku li vê derê nanê tîreya jî nanê sêlê tê firotin. Her hebe xatirê we.